Ee, Çawa dest pê kir. Ancî min çawa min jara jinê xwe re hilbijart. Ez jî jineke Kurd im. Haya min ji rewşa Kurdan û malbatan û gorî civaka xwe ji bavek saladiyê jî heye. Ez jî malbatek pir zarok de hatim dinê. Malbatek pir zarok ku tu cara nedihesibandin gelo wekî demên niha em 2003 bînin an jî neynin zarok wekî dewlemendiya malê dihate hesibandin. Zarokekî kê pirbûna ûrtûbûrta wan zêde dibû û ewana gorî xwe dewlemend dihesibandin. Mesela malbata min jî malbatek wisa bû. Ji bo wê min haya min ji vê tiştî hebû. Yani pir zarok bûn û rola jinê, civak, keçi çawa warê xelkê tên hesibandin ne warê dê û bava. Ji ber ku ez jî malbateke wisa de mezin bûm, min pirsgirêka sereke ji ber ku ez jî jinek im, min ji ber wê ev mijar ji xwe re girt. Çawa min biryar da ku ez mijarek wiha binivîsînim, dema meriv nû dest bi nivîsê bike, cî nû bi edebiyatê re alaqedar be, sedî sed berhemên yeke, zêdetirî mirov li derdorê xwe û jiyana xwe an jî hin serbihuriyên ku serê wan re derbas bûne hilditin. Min jî belê rast im, min jî ji malbata xwe hilda. Yani ez dikarim bêjim sedî bîst karakter di malbatê û derdorê de bûn. Lê sedî heştê sêwirandin, dîtin û bihîstin û tiştên berguhê min ketibûn û bingeha min de cî girtibûn. Ewana bûn. Ji ber wê min tercîh kir zor û zextên jiyanê ji bo jinaniyê, ji bo jinbûnê, keçbûnê me gelek tiştî din. Divê ji bo min ev mijar pêşê derketa pêş. Bi hêdî hêdî, yani berî ê ku min dilê xwe de kom kiribûn, min dixwast ez wan re bibim bersiv, gorî mantiqa min ewana bûn, ji ber wê min jî mijara jinê ji xwe re hilbijart.